Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, we'za me îro em ê behsa qenaetê bikin. Qenaet yanî mana razîbûn e. Ku însan Xuda Ezze we Celle çi bike nesîbê wî, însan bi wî nesîbê xwe razî be, ew ya navê wê qenaet e. Îde qenaet ni'metekî gelek xweş e û ni'metekî gelek mezin e û miho dewamlî ji xwe re dua bike bê ya Rebbî tu qenaetê bidê me. Çunkî însanê qenaeta wî nebe rehetî û xweşî li wî însanî namênê. Çawa ku Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de dibêje Est'îzû billah, Nehnu qasemna beynehum me'îşetehum fil heyatid dunya. Sedeqallahul Ezîm. Xwedê Teala dibêje heyata însana, nesîbê însana, rizqê însana di dinyayê de me li wa bela kiriya. Teqsîmat me çêkiriya. Me li însana bela kiriya, ne ku însana rizqê xwe belî kiriya, ne ku însana gotiye bila rengê min bi vî şiklî bê, bila bejna min helqas bê, bila helqa zarokê me hebin, heyata min halo bê, tiştekî wilo di destê însana de nîne. Xwedê Teala dibêje, Ev teqsîmata dinyayê me li însana bela kiriye û me teqsîmata wan çêkiriye. Pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam dibêje, Werda bîma qesemallahu leke tekun exnen nasî. Ew tiştê ku Xuda Ezze we Celle kire nesîbê te, bi wî tiştê he razî bibe. Dilê xwe lê rûnêne û keyfa xwe jê re bêne, ewê çaxê tê bibê en zengînê însana, en maldarê însana tu wî. Çunkî însan çiqas malê wî milkê wî hebe, wexta ku bi qismetê xwe nerazî be, ew însan gelek feqîr e, ew însanê ha rehetiyê û xweşiyê nabînê. Wê çaxê însanekî bixwaze ku qelbê wî rehet be, însanekî bixwaze ku dilê wî xweş be, huzûra wî li cih be, lazim e bi qismetê xwe razî be û xwediyê qenaetê be. Çawa ku Îbnû Qeyîm alimeke Xwedê Teala jê razî be, dibê Er-rida cennetud-dunya. Razîbûn, razîbûna bi qismet, Razîbûna bi heyata ku Xwedê Teala ji me re li vê dinyayê teqsîm kirî û dayî me, razîbûna bi wê ya, ev ya cenneta dinyayê ye. Cenneta dinyayê ew a ku însan bi qismetê xwe razî be. Însanê bi qismetê xwe razî be weke ku di cennetê de be. Wulqasî heyata wî xweş e. Yanî însan gerek bi nesîbê xwe razî be, însan gerek bi gelire xwe razî be, Feqîr bê gerek feqîrtiya xwe razî bê, nexweş bê gerek bi wê nexweşiya xwe razî bê. Ji bo çi? Çimkî însan hene ji miho bêhtir feqîrtir in. Însan hene nexweşiya wan hê bêhtir ji a miho girantir e ku di eziyeteke mezin de ne. Ji bo wilo alimê me dibêjin Xwedê Teala ji wan razî bê, dibê ew kesê ku bi nesîbê xwe, bi heyata xwe û ev teqsîmata ku Xwedê Teala jê re çêkirî ji mal û ji zaroka û ji bedenê, ji va tiştê ku Xwedê Teala dayîye de û însanê ku bi va tişta razî bê, ew însanê hinekî hesed û kîn û buxz Nakeve qelbê wî de. Ji ti kesî naqeherê û qehra mislumana jî nakeve qelbê wî de. Ji bo çi? Çunkî dibêje kî ev tiştê ku ê hevalê min ji ê min zêdetir e, ew Xwedê dayiyê de, ew teqsîmata Xwedê ye. Ew kesê ku. Hesedê ji însana bike, ji malê wa biqeherê, ji bedena wa biqeherê, ji zarokê wa biqeherê, bê ji ê min zêdetir ya ji ê min xweşiktir bi şiklekî tişekî bêjê, wî însanê henekê weke ku îhtîraz li teqsîmata Xwedê kirî haşa. Weke ku ew însan bêjê Ya Rebî ez vê teqsîmata te ez ne razî me haşa. Weke ku wilo bêjê însan pê gunehkar dibê. Ji bo wilo wexta ku însan bi qismetê xwe razî bê kîn û hesed û buxza Muslumana nakevê qelbê wî de. Îca gelî birayê Musluman gerek bi nesîbê xwe em razî bin. Heger Xwedê Teala rengê me reş em xuliqandibin gerek em bi wê reşatiya xwe razî bin. Heger însanekî keçel çêbûbê pora wî nebê gerek ew jî boya razî bê. Heger însanekî feqîr Xwedê Teala wî çêkiribê gerek feqîrtiya xwe razî bê. Çiqas kêmasiyeke miho hebê gerek miho ji wê kêmasiya xwe fihêt nekê û miho xwe pê neqeherênê, miho zanibê ku ew xêra miho tê de heye. Ti carî gerek însan xwe qiyasî hevalê xwe nekê. Miho heyata xwe qiyasî a hineka nekê. Miho nebê çima a min jî ne weke a filan keso ya. Çima malê min jî bi qasî yê filan keso tune ya. Çima zarokê min jî bi qasî yê wî tune ne. Çima ez weke wî ne xweşik im. Ti carî gerek însanê musluman vê kelîma hinekê nebêjê. Çunkî Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Wela temudenne eyneyke îlâ mâ meta'ne bihî îlâ âxiril âye. Xwedê Teala dibêje, Ya Muhammed aleyhîsselatu weselam, evan însanê kafir ku ev mal û mulkî hego me dayî wa, çavê xwe neberdine malê wa. Bila çavê wa ne li malê wa bê, çavê xwe neberdine malê wa, ev malê ku me dayî wa jî em wan pê îmtîhan dikin. Nexwe gerek însanê musluman tu carî çavê xwe neberdê wan nîmetê û wan mal û milkê ku Xwedê Teala dayî birayê wî musluman. Çêdibe ku şeytan carna tiştî nexweş dike qelbê însana de. Şeytan dibêje ey filan kes tu nexweşik î, wilo ji min ho re dibêjî belkî. Wê çaxa ku şeytan wilo got, tu jî vê ayeta Quranê bîne bîra xwe, Weleqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîmin. Yanî em ê şeytan re bêjin tu derewa dikê, çunkî va Xwedê Teala gotiye min însan bi şiklekî gelekî xweşik wî xuliqandiye. Însan çawa jî bê dîsa Xwedê Teala gotiye min wî xweşik xuliqandiye. Însan ji her tiştî Xwedê Teala xweşiktir xuliqandiye. Çê dibe ku însanek em bêjin ereba wî nebê dibê çima ereba min nîne, çima texsiya min nîne, pîqaba min nîne wilo dibêjê, ema gerek însan wilo nebêjê. Eger ereba wî nebê, belkî însanek heye ji her du lingê xwe feseqeta nikarê ser lingê xwe bimeşê. Yanî ji bo wilo gerek însan ew tiştê ku Xwedê Teala dayiyê da gerek wî tiştê henêkê pê razî bê. Her tişt bi qedera Xwedê ya. Her tişt bi teqsîmata Xweda ya. Ew tiştê ku Xwedê Teala ji te re neqandî, ew ew tiştê ku Xwedê Teala ji te re seçmîşkî dayî te, Ew çêtir e ji wî tiştê ku tu dixwazî. Belkî tu gelek tişta dixwazî û Xwedê Teala nadê te. Tu zanibekî ku ew tişta ku Xwedê dayî te çêtir e ji wê tişta ku tu ji xwe re dixwazî. Yanî eger alimê me dibêjin Xwedê Teala ji we razî bê, dibê eger we bi xeybê zanîbana bê çi li pêşiya we ya, wê gotibana ya Rebî elhemdullah ku ev heyata ku te niha dayî min, ev malê ku te dayî min, te ev daye min, te tiştekî ku min xwestî te nedaye min. Te li gora nefsa min neçû ya Rebî, te li gorî şehweta min tiştê ku min xwestî te waya nedaye min, elhemdulillah ev tiştê ku te dayî min dêmekî ê ez musteheqê vê nakê bûm, ji bo dinya min jî ji bo axireta min jî ev ya ji min re baş bû. Alim Xwedê Teala ji we razî be wilo dibêjin. Divê eger we xeybê zanîbana bê axireta wê çawa çêbûbana, wê sibehê çilo çêbûbana, ev tiştê ku Xwedê Teala dayî we, wê ji wê ev tişt xwestibana, başqa tiştekî dî we nedixwest. Çunkî Xwedê Teala ji her tiştî bêhtir ew qenciya ebdê xwe dixwazê. Nexwe gerek em bi qismetê xwe razî bin, çunkî Xwedê Teala dibêje Wallahu ye'lemu we entum la te'lemun. Xwedê Teala gotiye ez zanim û hûn gelek tiştan nizanin. Ez qenciya we di kû de ya, huzûra we di kû derê de ya. Hûn ê çilo dinya we yê xweş bê, axireta we yê xweş bê, Xwedê Teala gotiye ez wê ya zanim. Hûn nizanin. Tiştekî ku min da we, tiştekî ku min kire nesîbê we, bi wî tiştê henêkê razî bin. Çunkî însanê ku bi qismetê xwe nerazî bê, însanê ku qenaeta wî tune bê, ew însanê henêkê dewamlî rehetsiz e. Huzûra wî tune ye. Psîkolojiya wî xira dibê. Çunkî xanîkî ji xwe re dikirê, qenaeta wî tune, pê ne raziya, dibê ka diçim xanîkî dî kirim. Telefonekê dikirê dibê ev telefona ev ozelxeyê kê min ka diçim we yeke dî kirim. Erebekê dikirê dibê ev ereba hinekê hal wê ka diçim yeke dî kirim. Ji bo ku bi qismetê xwe însan ne raziya, dewamlî însan huzûrsiz a û di nexweşiyê de ya û heyata wî nexweş derbas dibe. Çiqas malê wî heye jî ema qelbê wî rehetsiz e. Huzûra wî nexweş e. Gelek însan belkî bi trilyona malê wan heye ema dîsa ji feqîrtiyê ditirsin. Yanî malê wan gelek heye dîsa ditirsin ku bibin feqîr. Çima? Çunkî ew jî bi qismetê xwe nerazî ne. Însan ku bi qismetê xwe nerazî bê çiqas zengîn bê jî Dîsa ew însanê henekê feqîr e. Çunkî feqîrê çi ya? Feqîrê ji huzûrê ya. Feqîrê ji rehetiyê ye, rehetiya wî nîne, huzûra wî nîne. Ji bo wilo Pêxemberê me dibêje eleyhîsselatu weselam, dibê men asbehe amînen fî sirbihî, ew kesê ku di nefsa xwe de rehet bê, di mala xwe de di guvencê de bê, kes bela xwe lê nexê, neyarê wî nebin, dijminê wî nebin, rehetî di mala xwe de rûnê. Û muafe fî cesedihî, Û wicûda wî, bedena wî rehet bê, ti nexweşiyê giran lê nebin. Îndehu qûtu yewmihî, û li cem wî qûtê roja wî hebe, yanî wê roj û wê şeva hinekê wî ne berçî bê, hema têra wê şev û roja wî tenê jî qûtê wî hebe, fekeenema hîzet lehu dunya bihezafîrîha, dibe weke ku dinya hemû a wî şexsî bê. Yani ne lazim e ku îleh mal û milkî hebe. Wexta ku di nav zarokê xwe de rehet karibe rûnê, huzûra wî li malê hebe, tu nexweşiyê giran lê nebin û qûtê şev û roja wî jî hebe, ê wê rojê wê şevê hebe, weke ku dinya hemû a wî şexsî bê. Ji bona wilo gelî birayê misliman tiştê ku li ser me ferz, gerek em bêjin Ya Rebbî te çi da me em pê razî ne Ya Rebbî. Tu carî em hesedê ji însana nekin, em ji malê însana neqeherin, em ji bejna însana neqeherin, em ji zarokê însana neqeherin çunkî ew ya weke ku me got weke ku yek îhtîrazê li teqsîmata Xwedê Teala dike. Çunkî ew tiştê wî mislimanî ku ji ay me zêdetir ew Xwedê dayiye wî. Yek bê çima wilo ye û xwe jê biqeherênê weke ku wî însanê henêkê Haşa gotî ya Rabbî ev tiştê te dayê wî te nedaye min îhtîrazê Rabbê xwe dikê. Îca Xuda Ezze we Celle me teva bigerênê ji wan însanê ehlê razîbûnê û ehlê qenaetê û çiqas tiştê ku Xwedê Teala didê wan pê razî ne û keyfa wan pê xweş e û bi teqsîmata Rabbê xwe razî ne. Amîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.